Xêra bên ser çav. Xêra bên. الشهيد قريب بر آخا شنگاري عرض وشرفة عراقي وأرضي شنگار أما من من كي دين كي قومي هذا يفضل. Abi ev ya mamzekiya ev ya hevalê dişwar û wan ew hevalê zerdeşt û birayê wî ne û însanê vê re şehîd ketîn û ya mambeşir çi kir vê derê. Îro per mezanî em bêyne çiyayê Şingarê û êzdiyê xwe bînîn, miletê xwe bibînîn. Ev miletê piştî 74 firmana jê xilas bûy. Elhamdülillah şükür îro em bibînîn Şingal vî şikliye keyfa me hat. Em bêjîn Xwedê wan birehmînit û Xwedê zarokên wan bisitrînit. Heçê bêxema Şingalê çoyî serê me bilind kirin. Ê Kurd bit, ê Ereb bit, ê Tirkman bit, ê Êzidî bit, kî bit. Şingal Şingal bo me hemû ye muhim e. Gelek tehde Şingalê hate kirin. İnşallah mustakbelen qeyde bit em teqsîr nekeyn. Gel hikûmeta Kurdistanê, gel Bexdayê, gel munazamatê duwelî, gel Ewropa, gel Amerîka em hemû destê xwe destê ku dikeyn û dîfa'ê ji vî erdî bikeyn. Çengu em zanîn ev erdek bo me gelekî muhim e û em terka vî erdî nedeyn. Çengu heçê erd terka erdê xwe da em zanîn ne tarîxa wî dimînit, ne thaqafeta wî dimînit, ne lugeta wî dimînit. Bija careke dî em bêjîn Xwedê birehmînit û Xwedê bikem serê we hemû hesab. Ya Seîda û ya biraziyê Seîda ya hevalê dijwar e. Ew diya hevalê dijwar e. Xwedê birehmînit, Xwedê birehmînit. Ma tevgera jin e Ferîda ew ê dijî dayikê me şehîdane wê tevgera jin in. سەرچاوێ مشکامێ سەرچاوێ من تەدی ما ئەخنا خۆل وێ دەرگۆ بەس ئەم دێ لێ دەکەین ئەم جارەکە پێشین خودێ خودێ بڕەحمینێت وان و خودێ بکەم زارێت وە ساغ بێن و ئەم دوعاچینە بەر دەرێشی خادی بۆ شۆ زارێت وە. سر سر ما هاتي سر جاوه ما هاتي زاک کسی شهیدانی هاتي تلبدر سر سر ما هاتي سر جاوه ما هاتي بس ملاما مشتاقن بلا تارا راسري زار سر زارو كنا بسكني ئارێ تمير ايه زدياي تلبل چند دولتا هما بقى بلا تارا نل شنگالي نل ما چكري تارا دلمت دولتا بيجي تش حزبك ربي بانا تش حزب ربي ام اواتنا نش حزب ربي تسر سرم هاتي تسر جاوه ما از کسی شهیدای ما. سەرێ وەساوە بەلی چەندە شک ئەمە زیارەتێک بۆ تورکیا کرد بوو نزانم کێشوام دیتین ئانم نەدیتین. سێ محافظێت والیێ ئۆرفایێ والیێ مێردینێ والیێ باتمانێ پێشوازیان مەکرد بشکلێکی فەرمی یعنی استقبالا مەکرد وگەل ئێزدیام چوینە مێدەرێ و مەطالبێت ئێزدیامەدانێ و مە بەحسا ڕەوشە ئێزدیا کرد شنگارێ وحتى ما قلت بۆچی طیارە حڕۆل مەدەت الموضوع ما يقول. هەر ئینسانێکی ئێزیدی وەک زارۆکێ خۆ وەک کوڕێ خۆ دەبینی. اجبر عالیه سیاسی وش ما ازدی تای را نمهما ازدی تای حق ازدی تای نما اش خبر نه کردینیل مینا و نه انسانتیل مینا ام هیوید کن تجی کاربی بوی رنگی به فرق و جدایا ازدی تای به پارتی سیاسی تبی کارو خباتیش استای را بکیم. وادی ترجی هر روزه که کی انسانی ازدی به باب شیخ میرا با کی انسان با جزارو کی ازدی وک ریوبریا خسر ام لخدمت آوی دنا و ام هیوید کن تو وک میر تکاربی دست باوج اتفاق کا جوا کا ازدی حزب سیاسیت ازدی چهار حزب سیاسی هانا تکاربی وان بکا وکم بیجن کدلکا. Bigehîne yek bibe tifaqeke Êzidîtayê û berî her însanî em li hizûra van însana de soz didin wek rêveberiya xweser em ê li xizmetê de bin. Em ê ji tifaqê re hadir bin. Çi bikeve ser milê me em ê hazir bin. Û îro hatina te vî zehmanê şehîda fexrekî gelekî mezin e ji ber ev însanê vê dirê şehîd ketîn hemû di ber doza Êzidîtayê de şehîd ketîne. Çi Êzidî çi ne Êzidî. Ji ber însanê ne Êzidî jî em weke bîr û baweriyê me Êzidîtayê em rêzê lê digirin. Îro firq nîna. Yanî em bêjin Êzidî be, bisilman be, cihû be, xiristiyan be wek baweriya Êzidîtayê em firqê nabijinê. Ji ber di ber bîr û baweriya Êzidîtayê de şehîd ketin. Belkî wextê em bêjin hinek ji van şehîda şehîdê em bêjin êd gerîlayê Kurdistanê bûn, êd hêzê ya PKê Rojava bûn. Li dema rê û vekirinê, li dema êrîşê DAIŞ'ê vê dirê şehîd ketin li ser axa vir hatine vêşartin û dema gerîla jî 2018 di yekê Nîsanê vekişayî kirine emanetê me ku tiştê me yî vê dirê mayî şehîd in em karibin wan şehîda hûn karibin lê xwedî derkevin îro Fexrekî gelekî mezin e ji me re em karibin wek civaka Êzidî van şehîdan jî wek şehîdê xwe dibînin. Ya dîtir jî belkî hinek însan mîra bi vî rengî nêzîkî me bibin em hîvî dikin li hizûra we de em bêjin. Bêjin yan Meclisa Rêveberiya Xweser pkk ya yan nizanim çi ya îro em ne pkk ne em îro ez ê ji mala Zero me ev ê ji mala Wiso ya. Ev ê ji mirovê Seîd Milhem e, ev ê Qîran ye, ev e Ciwaneb ye, rêveberiya xweser a min. Bes wextê belkî di vî alî de hinek dibêjin sûretê berê Ocalan. Dibêjin ev ê vir jî de em jî ji me re fexr e. Ji ber eke feylesûfê dinyayê hemû hebin, ev jî feylesûfekî Kurdistanê ye. Ev îro feylesûfek e, ne serokek e. Ji ber wê em vî mesele pîroz dibînin. Di vê derê heke ez ê bêjim Maedella û nizanim filan û Guevara û filan û bêvan feylesofê dinyayê ne, îro feylesofekî Kurdistanê ye. Belkî bîr û baweriya wî ne Êzidî ne, bes weke miletê Êzidî ji me re fexr e. Her qaîdekî Kurd be, her însanekî Kurd jî be ji ber em koka Kurdîniyê ne. Em karibin lê xwedî derkevin û careke dî em xêratina we dikin, em tişerifit bin bi hatina we û her însanekî bi te re jî û hîviya me ji Xwedê ew e piştî hûn ji vê derê derê dikevin jî hûn çine ciyatê dî jî hûn karibin bê firq û cidayî a hizbê siyasî mîra hûn kar bikin da dilê Êzidiya ji we nemîne. Bi rastî belkî gelek Êzidî ji taybet em bêjin mala mîra peyveke me Êzidiya heye em xulamtiya Oldar û xwe di ruhanî dikin, dibêje şîrê heqê lûçê birayê axretê bide. Şîrê heqê çi ye peyva rast e mîre. Em şîrê heqê îro ji me re fexr e yanî wek em bêjin zarokekî we em şîrê heqê bêjin. Di vê derê dilê Êzidiya gelek ji mala mîra maya. Dibêjin mala mîra ji ber ne di xizmeta Êzidayê de, ji ber berjewendiyê xwe yê şexsî, berjewendiyê siyasî bi kar tîne. Em hêvî dikin tu karibî dilê wan Êzidiya jî xweş kî û em Êzidî destek in, firq nîne, eşîrtî, welat şêxî, em bêjin çi di Bakurê Kurdistanê be, Rojavayê Kurdistanê be, Ermenîstanê be, Elmanya be, em hemû destek in. Heke her yekê ji me tiriyek jî be wextê me destê xwe girt em êzidî yek in û careke dî hûn bi xêr hatin ser çavê me. Bi navê Xwedê û Tawisî Melek em jî weke rêveberiya xweser weke yek ji ê têkiliyê di karê derve em jî bi xêr hatina te dikin heke îro te serdana Vî cihê pîroz kir weke mîra. Ez dixwazim bi kurtî sê tişta bêjime te, sê daxwaza ji te bikim weke mîrê Êzidiya. Yek ji wan daxwazên me heke hîç cînosayd li ser Şingal ev berdewam e. Heke hetanekî roja îro qehreman û xweşmêrên me roj bi roj em ê vî zehmanî vêdişêrin. Yek ji wan daxwaziyên me ji mîra ew e hemû partiyên siyasiyê di Iraqê û derveyî Iraqê bike berjewendiya Êzdatiyê de. Partî be, pkk be, Êketî be, Goran be, Êgirtû be, Hizbulîslamî be, çend partiyên siyasî heyne hemû bikevne berjewendiya Êzdiya, ne Êzidî bikevne berjewendiya partiyên siyasî de. Ev yek ji daxwaziyên me ji mîra ye. Daxwaziya me di duê belkî li Iraqê de gelek partiyên siyasî û hêzên eskerî heyne heke îro gelek ji van. Ciwanên me, xortên me, şebabên me, keçên me li vir in, heke ku heşt sal lalişa nûranî nedîtîne. Heke mafeyekî bisilman heye çe heca xwe, heke mafeyekî em bijînî mesîhî heye çe kenîsê, em jî weke êzidî mafê me hem bêne lalişa nûranî. Em vê daxwazê ji mîra dikin heke rêyekê ji me re veke, bêyî heke layanên siyasî. Tenê em dixwazin li her heft rojên cimaya lalişê em bên serdana lalişê bikin, serdana hecê bikin. Hinek ji zarokên êzidiyat piştî fermanê heke bûyne, li gor erf û adet û behweriyên me oldarê me jikî rûniştiye, heke heta îro nehatîne mohrkirin. Weke êzidî nehatîne mohrkirin divê bi ava kaniya spî werin mohrkirin. Ev yek ji daxwazên me. Daxwaza me sisiyê ji mîra ew e heke bibe aliyekî mezin, destekî mezin li vegeranina xelkê me ji bin wê derbederiyê, şewata wan, çadira û herroyeke dibe qurbaniyê, şewatekê yan jî çadireke dişewite yan jî bi deha çadirê dişewitin. Danê ew ma talîb neyêne ji bîr kirin. Vîba êk mîra re hebe her êkî her cihekî çoyê tê karibin wan ma talîba hemî çê bikin. Hêviya me hêviya me ji mîra hevalên me ji got hêviya me ji mîra mesela ne ji alîkî siyasî re bê. Belkî em jî cihek in. Bes hema wextê ku qediya êzdatî, êzdatî li ber her tiştî ye, pîş her tiştî ye û êzidatî mesela niha ev çona ji derve heme û ev êzidiyê berê xwe dane xar ji dewletê Ewropî ev fermanika spî ya. Fermanika spî ya êzdatî îhtirama me ji êzidiyê her derê re hene. Bes hema êzidî nikaribe adetê xwe, teqalîdê xwe, îdê xwe, erefatê xwe, zimanê xwe xweyî derkeve êzdatî deîf dimîne. Koka êzdatiyê çiway Şingalê. Em dixwazin her êk êzdatiya xwe çiway Şingalê xweyî derkeve û careka dem xêr hatina we dikin. Her gaveke avêtî ber Şingalê careke ser sere ser çava bî. Ev bi rastî xitweke mubarek e, xitweke bi rastî hatine mîrê Şingalê bi rastî belkî nametweqe bû mîr bête Şingalê ji hinek gelek esbaba me navêm daxilî wan sebeba wan bibin. Emelê me jî mîr heye. Van Êzidiyên Belengas ji xelkê Şingalê, xelkê Şingalê hekel fermanekê re derbas bûyî xwedî derkeve. Bi rastî emelê me wisa mîr heye. Emelê me mîr heye Şingalê xwedî derkeve.